Bûbû mesele. Jinekê mala xwe kiribû cihê parastina zarokan. Yanî dema ku xwediyên wan zarokan diçûne kar, zarokên xwe li wê derê dihîştin, dadanîn. Heta ku ji kar vedigeriyan, piştre zarokê xwe bi xwe re dibirine mal. Zilamê malê dema ku dibîne ji xeynî zarokeke keç ya biçûk ya çar salî kesek li wê malê nemaye, zarok bi tenê li wir maye, dermanê xewê dide wê zaroka biçûk, dixe xew û destdirêjiya cinsî li wê zarokê dike. Malbata wê pê dihesin ku tenduristiya keça wan ya biçûk ne baş e, xerab e. Dibin cem doktor. Doktor kontrol dike, muayene dike, dibîne ku destdirêjiya cinsî lê hatiye kirin. Rewşa wê her ku diçe xerabtir dibe. Radikin nexweşxaneyê, niha li nexweşxaneyê ew zaroka biçûk tê dermankirin. Asayîş wî zilamî digire. Pê re jina wî jî digire. Ev mesele bû meseleyeke bêguman raya giştî. Îro Rêveberiya Dozgeriyê li Rojavayê Kurdistanê Dozgerê Qamişlo Hesên Fatimê konferanseke rojnamevanî saz kir û ragihand ku lêkolîn bi wan re berdewam dikin û dixwazin bizanibin çend zarokên din li wê derê bûne, îhtîmal e ecebe hinek zarokên din jî rastî wê destdirêjiyê hatibin yan na. Hesên Fatimê eşkere dike ku îdam li di nava zagon û yasayên rêveberiya xweser de tune ye, lê li gorî îtîrafên tawanbar hukmê destdirêjiya li zarokeke çar salî heta heta yanî zindaneke muebed e. Curmê hanê ser raya giştî gişî yanî hatî stendin. Em wek îdara niyabata em rastî em cidî ser vî mewdûî disekinin. Anka haliyen niyaba Tirbespiyê, niyaba min î a giştî a Tirbespiyê ew tehqîqê di vî mewdûî dike. Îtîrafatê ewelî hene. Yanî ê ê muttehem ew jî anka girtiyê û hevjîna wî jî girtiyê. Tehqîq berdewam e. Em dixwazin mulabesata gelek tiştan nas bikin di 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 riya vê tehqîqê re. Yanî ka hejmarê zaroka çend in, ka ev mesele hanê çend carî ew bûyê, ew kiriyê, çi tê heyî tê tineyî di vê meselê de. Yanî heta demek nêzîk di belkî van di roja tehqîq xilas bi, em karin wê çaxê ser raya giştî dîsekê encamê ê vê tehqîqê em bidin. Wek me got yanî îtîrafatê ewilî hene, teqrîr tebîbî şer'î ew jî dixtorê şer'î ew jî heye, teekîdîne ino ev tişt heye. Em yanî ji bo miletê xwe jî em wek dibêjê qanûnek me heyî a îdara zatî a Rojava Şimal Şerq Sûriye ew jî heye. Em li gor van qanûnê em ê muhakema vî kesî bikin ew û çi kesê pê re alîkar bûn jî yanî cerîmak beşe miletê me giş nerazîbûna xwe didin teban. Em ê bi netîcakê derkevin û wê ev kesê henê ceza xwe bixwe li gor qanûn û usûlê me ê li Rojava ê Bakurî Sûriya. Em ê wê niyabê piştî karê xwe xilas kir, tehqîqê xwe xilas kirin, wê ev doz rabe li pêşiya Hey'a Edaletê wê ceza xwe bixwe wek ey kes. Heqîqetê ewelî ne anka. Em dixwazin tehqîq piştî xilas be em ê derkevin bi van tişta. Bê ka ew dermanê ê dida van zaroka ji bo wan dixew rake muxedere ka çi yê çi em nas bikin bê new'iya wê çi yê û çend carî îstimal kirî ev meselana wê dema bê wê zelal bibin yanî rast ev tişteyî tehqîqatê ewelî di îtîrafatê ewelî gotî bes em em biekidînin bê ka çi madde bû a dida wan. Wexta qasir bi yanî ev zarok yanî li gor qanûnê ew jî heyî hek kêmî meselen 10 sala bi curm şiklekê zêdî 10 sala bi ê qasir ha di vir de yanî eşed el uqubat wê bigê yanî digê heta muebed jî. Em jî dixwazin aka nas bikin bê hejmarê zaroka çi qeyse bûn dem çi qeyse bû yanî ev fetra a ev zarok diçûn cem vê malê wek hedane yanî vekiribû. Taban ev jî Em ê nas bikin di riya tehqîqata re bê ka ji xeynî vî vê zarokê vê keçikê hinkî dî jî hene wele tune ne. Em ê vê jî nas bikin di riya tehqîqata re. Wê ceza xwe bixwe li gor qanûnê me. Îdam li cem me di qanûna me a îdara zatî a Rojava tune yî. Yanî ev mesela îdamê em li gor qanûnê wê ev kesana ceza xwe bixwin. Li gor qanûna me wê ceza xwe bixwin. Yanî me got digê heta muebed jî di hepsê de. Ê yanî ev em zêdî vê ne em nikarin yanî mesela îdamê cem me tune yî. Qanûna me tune yî îdam.